Ji bo hevdîtina di navbera Serokê Sûriyê Esed, Beşar Esed û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan du cih hene niha. Yek Mosko ye, bajarê din jî Bexdad e. Erdogan gotibû ew Esed dawetê Enqerê dike. Lê Esed niha naçe Enqerê. Iraq ji bo pêkanîna civîna di navbera her du serokên her du welatan de roleke cidî dibîne. Lê Amerîka ji wê rolê nerazî ye. Li gorî nerîna Amerîka eger her du welat nêzîkî hev bibin, wê rewşa Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Rêveberiya Xweser xera bibe. Li gorî malpera Amerîkî Middle East Eye, berpirsên Amerîkî yên bilind bi Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Hisên re li ser vê mijarê axifîne û nerazîbûna xwe anîne ziman. Balyozê berê yê Amerîka li Sûriyê Robert Ford jî ji heman malperê re got, Eger Sûriye û Tirkiye nêzîkî hev bibin, wê bandoreke mezin li ser Amerîka çêbibe, wê rewşa HSD jî xerab bibe. Hinek berpirsên Amerîkî jî di wê baweriyê de ne ku hebûna wan li Sûriyê bargiraniyeke mezin e û ne dûr e ku rêveberiya nû ya Amerîka îhtîmaleke mezin e Donald Trump e biryara derketina Amerîka ji Sûriyê bide. Hevserokê Partiya Dem Tuncer Bakirhan got Tirkiye bombeyên wiha deh qatan ji yên ku Îsraîl davêje Xezza mezintir davêje ser xelkê Herêma Kurdistanê. Bakirhan behsa operasyonên artêşa Tirkiyê yên di nava axa Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de jî kir û got di demekê de ku Tirkiye di nav hejariyê de dijî, budçeya xwe ji bo şerê li dijî Kurdan bi kar tîne. Eşkere kir ku Serokomarê Tirkiyê di nava yan di van rojên dawî de dixwaze pêwendiyên xwe li gel Iraqê, li gel Îranê, li gel Sûriyê baş bike û banga diyalogê dike. Ew ne li dijî wê yekê ne, Bakirhan dibêje, bila ew û Esed li hev birin, li hev werin, bila li hev bikin, lê Çi sûcê Kurdên Efrînê heye got. Çima hûn destê aştî û diyalogê dirêjî Kurdan nakin? Ji Erdogan re dibêje. Ev beşek bû ji axaftina Hevserokê Partiya Dem, Bakirhan. Bu işgalci akle soruyoruz, nereye kadar Kürt düşmanlığı? Em ji vî eqlê dagirker dipirsin, ma heta kengî hûn ê dijmantiya Kurdan bikin? Hûn ê çi ji dijmantiya Kurdan qezenc bikin? Li şûna hûn li ser krîza aborî ya li Tirkiyê kar bikin, heta kengî hûn ê binkeyên serbazî û qereqolan ava bikin? Hûn ê heta kengî li ser şandina zarokên hejarên vî welatî bo şerê li çiya û cografiya Kurdan berdewam bin? Em ê berdewam vê pirsê bikin. Duh me hemûyan temaşe kir û we jî temaşe kir. Erdogan li Qibrisê di axaftina xwe de got, Em bo lihevkirin, çareserî û aştiya berdewam a li Qibrisê amade ne. Dibêje me heta niha ti destek ku ji bo çareseriyê hatibe dirêj kirin vala venegerandiye. Baş e, bo Şamê destê çareseriyê, bo Iraqê destê çareseriyê, bo Yunanistanê destê çareseriyê. Bê guman bila bibe. Bila li her derê çareserî bibe. Lê dema mesele hat ser Kurdan li Herêma Federal a Kurdistanê wek ku li Rojava jî dikin, çima tank û topan dişînin? Çima qet çareserî bo Kurdan nîne? Çima ew destê çareseriyê yê ku Kurd dirêj dikin qet nagire? Ma Kurd hewqasî dijmin in? Divê em vê polîtîkayê teşhîr bikin. Hûn dikarin li gel Esed li hev bên û destê çareseriyê dirêj bikin. Lê ma çi sûcê Kurdên li Efrînê heye? Ma çi sûcê wan kesên li Amêdiya Herêma Federal a Kurdistanê dijîn heye? Berî çend rojan ew bombeyên ku Îsraîlê avêtine Xezzeyê, 10 qat ji wan mezintir li ser kesên li gundên Amêdiyê û derdora wê dijîn hatin barandin. Daristan tên şewitandin, xweza tê têkdan û mirov tên kuştin. Wek salên nûdî gundên ku li Kurdistanê dihatin valakirin îro bi heman awayî li Herêma Federal a Kurdistanê tên valakirin. Tu kî yî û tu li çi digerî? Tu bi çi mafî li cografiyeke derveyî sînorên xwe gundên Kurdan vala dikî û qereqolan çêdikî?